Rêz û silav hevalên hêja, hevalên hêja xwedê hez ketim dest bi xeleke gedîkin ji kursê fêrkariya li ser babetên girêdayî Pythonê ve û heke xwedê hez ketim li vê xelekê de em dihên behsa babetekî dî gelek giring keyin û pisyareke dî gelek giring keyin ku ew jî çawa tu dê itemekî ji nav topilê remove key. Helbet li xelekê di borûj de me yê gotî topil tu neşê remove li gel topilê bi kar bînî. Baş e eger em neşên remove li gel topilê bi kar bînin erê eger îmtîhanê bo me hat an jî me meselen karekî xwe de em pêtivî bûn ku em Ev vê mesela topla me heye em itemekî jî remove bikin. Erê remove dê şulket li gel an na? Helbet remove bi şêwazê mubaşir li gel toplê şul naket û dê îro rê detin. Li vê rê de em dihên sehkeynê rêkeke dî an jî bijin hîleke bermecî ku bi rêka vê hîla bermecî em bişên itemekî jî toplê remove bikin û fi'len em remove jî bi kar bînin li gel de. Ew hîle jî ew e dunike bi vê rêkê zanî. Berê xwe bidin eger bêjin me may toplek hebîtin a wisa vî şêwazî yeksan bîtin û ev qewsê toplê me danê de û bo nimûne me got itemê êkê apple bîtin û bo nimûne itemê duê bo nimûne em bêjinê de banana bîtin. Berê xwe bidin nuke ekem bi vêtin ez bêm vî itemê banana remove kem. Hilbet ez bêjimê de my topple a wisa vî şêwazî û bêjimê de dot remove berê xwe bidin remove li nav de Nîne. Remove nîne. Madem min remove nîne kewate li vêrê dê error bûm peyda bîtin. Ez neşêm remove li gel toplê bi kar bînim. Baş e li vê haletê ez dihêm çi kem? Li vê haletê ez dihêm corê toplê bedil kem. Evê toplê keme lîst. Evê toplê keme lîst. Piştî hingî dişêm remove li gel lîstê bi kar bînim. Paş hingî dihêm careke dîtir evê lîstê zivirînim bi xwe keme toplek û eve min karê xwe pê encam da. An jî ev hîle min bi kar îna heta ku ez vî karî encam bidim. Berê xwe bidin kes bijmê de ev topla dê çilê hête. Mesela bijmê de y yeksan ev çi tişt. Ez dê hêm vî bedil kem keme lîst berê xwe bidin biborin. Ev ew bû lîst. Piştî hingê heke min gotî de lîst di navê my topple demê de hewsa vî şêwazî. Berê xwe bidin ke heke ez bêm bijmê de bo min print y bike print y hewsa vî şêwazî. Tu dê bînî ku nisxek ji toplê ya li nav y de hey lê bi çi şêwazî dê erd bîtin bi şêwazê Lîstê erd dibîtin. Berê xwe bidin ne topil erd dibîtin belku lîstek bo min erd dibîtin. Baş e. Nuke madem bû lîst ez dê şêm remove li gel bikar bînim berê ez dê şêm remove li gel bikar bînim. Berê xwe bidin bînim y dot remove aha wisa vî şêwazî. Berê xwe bidin nuke eger min gotî de remove ez dê şêm meselen bo nimûne bijmê de bo min remove ke çi tişt banana. Taban divêt nav nefsî navî bitin aha wisa vî şêwazî. Berê xwe bidê heke ez bêm careke dî tenfîz kem. Hewasa, fi'len li vêrê banana bo min jê bireve. Lê ev tiştê heku mayî yan jî ev waya li ber destê min çi tişt e? Ev waya heku li ber destê min hêşta lîst e û ne topl e. Û pisyara serekî çi ji min divêtin? Divêt ez ji toplê jê bibim. Baş ez dê çi kem? Ez dê bijim de my topal, hewasa vî şêwazî, bijim de yeksan e bi çi tişt? Ka were bo min bedil ke careke dî bike topal. Baş e madem kire topal, Ez dihêm li vêrê di bijmê de di bijmê de y bo min bike topil careke dî an jî bike my topil de li nav my topil de xezin ke. Nûke eg ez bêm berê xwe bi bijmê de my topil yan jî ev my topila serekî ez print kem berê xwe bidê dibînî apple li nav de namînît. Berê xwe bidê corê wê çi tişt e? Corê wê topil e û berê xwe bidê de itemê banana ji nav hate remove kirin. Û careke dî jî hêmayekî gelek giring daf min ew e farîze li vêrê bo min dana. Madem farîze li vêrê bo min dana kawata dirist e, ev e topla û nek tekst e yan jî ne string e. Ev e bû me zanî ka çawa em bên toplê ewî dikin. Baş em bîne babetekî dî jî babetekî dî jî li gel vêr de wergirîn. Em di çawa hên toplê remove keyn. Berê xwe bidin nuke heke ez bêm toplê remove kem ehl vêrê mesela bo nimûne ez bêjim de delete û my topple. Taban li vêrê de error di peyda bîtin. Boçî dê error peyda bîtin? Çunke çi toplek nema. Boçî? Çunke navê toplê hemî hate delete kirin. Yani tu şey toplê jî wekû lîstê delete key. Yani wextê te gotî de delete topple xilas ew tople namînitin. Yani nav li gel itemê di nav de hemî di ji wê re rabin xwe êk jê namînitin. Vêca ev e te zanî ka çawa tu itemekî ji nav toplê remove kî her wisa te zanî ka çawa tu bêy evê toplê jî delete key. Heta xeleka bê û babetekî dî bimînin bi xêr û xweşî.